Guhdarê Hêvî FM, guhdarê hêja û delal, siba we bi xêr, siba we bi kêf û xweşî be, ez Zoya Ebdurehman û hevkara min Hojîn Hadî, em ê bernameya spêdeya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin. Belê, siba te bi xêr Zoya. Guhdarên hêja, em zanin ku du encama bekelorya bû ji bo wilo em serkeftinê û pîrozbahiyê ji hemû kesê ku bi ser ketin dixwazin. Em hêvî ne ku kesê ku bi ser neket demê pêş de bi ser bikevin. Belê Hojîn, weke te got, do encamê ezmûnê bekelorya bûn yan jî netaîjê îmtîhanatê bekelorya bûn. Ji bo ku em nas bikin ev ezmûn çawa qediyan, çi pirsgirêkê ku hatin pêşiya şagirta û mamosta li me re ye li stîdyo, mamoste Aîd Hacî Îbrahîm, cîgirê serokê Disteya Perwerdeyê li Kantona Cezîrê, mamoste Saxlem Fatimê, mamosteyeke di Desteya Rêvebiriya Yekîtiyê Mamosta li Kantona Cezîrê, her wiha bi me re ye şagirta bi navê Aya Osman, şagirdeke bekelorya ji bajarê Qamişlo. Em bi xêr hatina we dikin. Spas mamosta. Belê em bi xêr hatina we dikin. Aya em cem te dest pê bikin. Encama te çi bû? Encama min risûb bû ji ber ku teqrîr hate hildan bi min ve li madekê ji we. Belê. Te li kîja dibistanê ezmûna xwe qedand? Dibistana Mam Ben Zayda. Û tu razî ser vê encamê yan na? Na em ne razî ne ji ber ku zilm çêbûye tê de û zilmek mezin bû ji ber ku hemû tilab ke musaxerat in û ke ev musaxerat bi hemû tilaba re ne bes zilm gava bê in û talib kê bê û talib kê nê ye û bîme eno zane fewda heye di hemû medresê de heye fewda karim e bes xelet e eno ser talib kê bê û ser talib kê. Mamoste Aîd, tu weke cîgirê serokê Desteya Perwerdeyê li Kantona Cezîrê, tu ji min dikare behsa rewşa perwerdeyê di Rojava bi tevahî bike? Mamosta weke hûn dizanin di rewşa perwerdê di Sûriya giştî de mîna rewşa wê ne ewlekariyê bi rastî. Di her awayî de bi rastî Sûriya tê têk çûm kirin. Yanî di aliyê civakî de, di aliyê perwerdê de, di aliyê ewlekariyê de bi rastî jî kî sîstema sîstema wê nakê hatiye herivandin. Ji ber vî awayî jî kî dema ku tu bixwazî tu li tu bixwazî tu li dewletekê mêzênî çiqasî serkeftî ye ew çiqasî binkeftî ye tu li perwerda wê welatî dimêzênî. Dema ku perwerda wî welatî serkeftî bê, bi rastî jî tu dimêzenî ino ew civak jikê serkeftî ye, ew welat jikê serkeftî ye. Mixabin dewleta Be'es her tişt belawela kir. Civak ji hev de xist. Perwerda ew pergalê perwerdeyê ji hev de xistin. Şagirtê me, mamostayê me bê moral mane. Dûrî perwerda xwe yê rastî ketine, ya civakî ketine. Em weke Desteya Perwerdeyê ya Kantona Cezîrê bi rastî em pergala xwe yê perwerdeyê ya civaka demokratîk em ji civaka xwe digirin. Bi rastî em dixwazin civakeke exlaq demokratîk ava bikin. Em rê bigirin li ber bazirganiya perwerdeyê ku niha çêdibe li bajarê Qamişlo, taybetî li bajarê me û bi rastî ew sîstema ya Be'es em dixwazin wê sîstemê hilênin. Di vê demê de weke hûn dizanin kongreyê me yê yekemîn ya perwerdeya civaka demokratîk hate damezrandin berî du heftiye û pir encamine bi rastî giring hatine danîn û ekîd e jî kê hinekî elmê we jî ji vînakê heye. Aya te ana ji me re got ku teqrîr bi te hatiye nivîsandin. Dikarî ji me re bêje û te weke xalek got ji bilî tilaba gişa hat cem te. Ka tu ji me re karî qal bike bê çawa teqrîr bi te hat nivîsandin? Yê min du keta qaê de û dî ez min datînî ya min xilas kiribû zêder keta me gava dî ez rabûm herekek heye hat ji ya mamoste re cem me ya muraqbe got got rabû ê fetşên me eno musaxerat bi tilaba gişa re ne. Ya muraqba musaxeram derxista û raşt teqrîrê û hilda. Pêşiya min meşiya, ya pêşiya min pê re dî musaxer bes pê vine hilda. Mamoste Aîd, em zanin ku me dît gelekî ku li mekatiba musaxerat tên firotin. Gelo we çi kir ji bo vî tiştî? Mamoste, ji xwe hûn nekê rewşa rewşa ku niha em tê de jiyan dikin bajarê me yek jê hê sîstem jî bi xwe jî kê tê de heye. Pergala pergala perwerdeyê ya sîstema ku hatiye danîn bi rastî Bêhtirî xwe hişmendiya zarokê me xwestiye qunta bikin di vê perwerdê de. Bêhtirî xwe rê daye tiştê ne di rê de, tiştê ne perwerdekirî mîna musaxerata, mîna ew pirsê hazir ku ji derve ve têne diketin hundirû de, mîna ew di ev hinekî di vê demê de ew çawa bi kar anîbûn, ew evê tewasil îctîmaî bi kar anîbûn ji derve ve ji hundirû ve bi rastî. Yê me weke Rêveberiya Demokrat ya Xweseriya Demokrat me yanî ew encama me nebû ino em li vênakê li ber vênakê bigirin. Bi rastî ji ber ku karekî gelekî giran e. Yek çimkî ji ber ku yek jê ji alîkî ve çavdêriya me di hundirê dibistana de nebû. Me nikarîbû temamî hakimiya xwe em deynin. Em li ber ve pirsgirêka em bisekinînin. Lê bes me karîbû çawa bikin mamoste? Me karîbû em alîkî ve hinekî moralê me şagirtê xwe em bilind bikin. Moralê Kesê xwe, kesên malbatê şagirtê xwe em ralyanekê bilind bikin. Dema ku em weke Desteya Perwerdê ya Kantona Cezîrê me ji Yekîtiya Mamosta me. Mendûb me hazir kirin û me kaxezê wana kî jî va mirine, me kaxezê wana jî vî awayî de me hazir kirin. Derbasbûna wana kê her dibistan de me xwest hinekî moralê şagirtê xwe em bilind bikin. Yek jê ya dua jî kê em bêjine sîstemê ino ev zarokê me ne, şagirtê me ne, em li vê derê em hakim in, li vê dê weke ringekî ino moralê zarokê xwe hinekî em bilind bikin. Bi rastî em rê zêde li ber tiştên xirab em nevekin. Bi rastî jî kê em vê encamê de em serketin. Ema ji me re ne gelkî muhim bû ino wela zarok dineqilên ew naneqilên ew wela kaxezê hazir bersivê hazir ji hundirû çûne banî ê ji ber ku mendûbê me derbas bû hundirûyê dibistanê yanî 5 deqa ribe saet diman û derdiketin yanî ê di vê ribe saetê de bi rastî encamê herî baş nagirin lê bes moralê şagirtê xwe me bilind kirin bi rastî em derbas bûna yanî ez bi xwe ez gelek rojê çûme çend dibistana ez diçûme hinek refa min şagirt bi xwe dîtin min bi Kurdî digotana kê roj baş şagirtê hêja rewşa we çawa ye hinek weaz dikin pirsgirêkê we hene bi rastî jî kê em dema ku pirsgirêk derdiketin me mudaxele dikirin yanî ez niha ez karim bersiva şagirta xwe jî bidim bi rastî di roja ewil de me weke mendûbê wezaretê yê dewletê me anî cem xwe me girt. Me anî cem xwe, me jê re nekî şirove kir, şixulê me baş ê şirove kir, em û alîkariya girtiya mamosta, em gihana encamekê rabû wî nav xwe qetat. Hinek bi şagirtê me hildabûn, bi rastî kaxez ji wastandibûn, navê wan hildabûn, me qetandin. Wî nakê bi xwe jî got, got ez bazê xwe diqetînim, ez dixwazim hûn ji kê biyê Perwerdê re biştexilin, hinek dîqe hene navna zaroka bi wan hene şagirta hûn karibin wana jî biqetînin. Bi rastî me mudaxele kir me ew jî qetandin yanî. Em me karîbû em vênakê bikin yanî. Ji xwe ji bilî vênakê jî kê û weke dizanin ku ji xwe destpêkê de ji ber ku berî dema de ezmûne de me ev nakê re gihande ragihandinê ji xwe em weke Rêveberiya Xweseriya Demokratîk me sê grûp sê lîcan me çêkirin. Yek jî ji yekîtiya ji desteya perwerdê û ya duwa desteya veguhestinê ya siya desteya hundirû. Desteya perwerdê me navendê xwe li her bajar bi alîkariya mudîriyatê me ji bo tescîla zaroka em di aliyê veguhestinê de hevalê me sara pêk anîn. Çi sarê hatine xwestin ew birin û anîn bi rastî di xizmetê de bûn. Asayîşê me jî kê bi rastî di xizmetê de bûn, çavdêriya wan kê li ser her dibistanê bû. Ev bendê me yê li ser riya bi rastî jî rê dane şagirta ew nakê zêde nedisekinandin, deqine bi selametî herin û werine ser ezmûnê xwe. Ev nakê bi rastî ev encam bi serkeftî derbas bû, ti pirsgekê wilo zêde derneketin, rewşeke aramî hebû, di dibistana de aramî hebû, li bilî ku ti bajarê Sûriya ti meyzênî gelek bajara ezmûn neqedimandin, gelek bajara nikarîbûn ji ber ku rewşa ewna ewlekarî tê de ne baş bû. Ema bajarê me ez karim bêjim mînakê bêjim ji Dêrikê heya dihatine Qamişlo yanî bi saeta di birê de diman ti pirsgirêk war derneketin. Bi rastî serkeftî derbas bû, moralê şagirtê me jî bilind bûn. Dema ku wilo bi vê vê rêbazê henakê bi hev re dihatin, ew seyare bi hev re diçûn di bin parastina asayîşê me de bi qafîle dihatin, bi qafîle diçûn. Hevalê me bi her awayî jî kê diketibûne kar û bar de. Hevalê me Yekîtiya Mamosta ya Kantona Cezîrê ew wanakê bi rastî weke mendûba Rojê di hevalê me me xistine grûp grûp her di mamosta grûpek bûn li 5 heya 7 dibistana digeriyan ji ber ku me nikarîbû her yek yek teke teke bikarîbin dibistanê Qamişlo hemiya bi giştî meyzenin çavdêrî bikin. Her di do digeriyan bi rastî rewş gelkî baş bû yanî pirsgirêk derdiketin em nabêne ji alîkî ve weka niha te xwe diyar kirin neqil hebû ji alîkî ve jî kê carna li derve de dema ku milet jî bi xwe jî kê moral ji me digirtin dema ku em didîtin dihatine pêşiya me kirin digot mamosta em dixwazin ka çi li hundirû daye. Yani ev karin hinekî ev hebûn kirin me ew aramî da zarokê xwe me da miletê xwe kir. Belê mamosta. Em ê herin cem mamosta Saxlam Fatimê te çavdêrî dikir li van dibistana vê li Qamişlo? Ez wek kes mamoste min çavdêrî nekir bes hevalê me me tev wek dibêje xistibûn kar de. Wek mamosta Ayî jî got ji komîte a Yekîtiya Mamosta a beşê çavdêriyê me ew wek dibêje erka dabû ser milê wan. Di wir de ew şopandina dibistana dikirin. Belekî hinekî kêmanî derdiketin ji ber ku hejmar hinekî kêm bû. Hinekî kêmasî di wir de derdiketin. Belê dikarî ji min re behsa rewşa çavdêriyê û rewşa ezmûnan li dibistanê Qamişlo bi taybet bike? Bi rastî berî em yanî tevlî rewşa ezmûnan bibin ya jî dibistanê me û di rewşa ezmûnan bi çi rengî derbas bû. Yanî gerek em li berî wê em ser tişna bisekinin. Yanî ezmûn demê ku tu bixwaz serkeftî derbas bi haziriyên berî wê hene, amadekirin ji bo berî wê henin. Ew jî demê dewama şagirta li dibistana. Yanî demê ku mamoste her kes dibistanê xwe cî bibe, şagir jî dibistanê xwe cî bibe, ji xwe ev pirsgirêk û lewazî ev nêzîkî sê sal çar sal şoreşa Sûrî ku dest pê kiriye. Berê jî hinekî tecawizat hebûn. Bes dema îro de sê sal çar sal vir de yanî gelek pirsgirêk derdikevin hundirê dibistana de. Ji bo wê ezmûnê me jî şikestî derbas bin, ne serkeftî derbas bin. Çavdêrî wek di hundirê dibistana dibû baş bû heta asekê lê wek me got ji ber ku ne temamî di bin kontrola desteya perwerdeyê yan jî Yekîtiya Mamosta ku bi giştî serrast bike ew pirsgirêkê ku li beramberî şagirta derkevin ya jî mamosta derkevin ji ber ji ber wê hinekî encamên şaş jî derdikevin. Belê. Aya em ê werin cem te. Dibistana ku te lê şagirta xwe qediman pêşkêş kir. Ti fewda lê hebû? Fewda hebû, fewda gelekî mezin hebû di hundirê merkezê bi xwe de. Ji ber ku nû her yek wastak wî hebû hat anîn nû yek ya dabite ya mulazime wasta xwe diqedimêne ji bo talibkê wê qeak bibe fewda qeak teşdîd kamil sere bes fewda arim di hundirê qeata çêbû ji ber ku yanî heta muraqibîn jî semihan dijwar fewda û fewda gelek tesîr me. Aya me nas kir got kesek ji ew şagirtê ku heya sefa 11 tu ji kesê ê ewail bûn ê kesê ê herdem ser diketin lê tu giya bekelorya û weka ana me nas kir ji te te ezmûna xwe yî bekelorya qedimand û tu resibî. Sedem çi bû dikarî ji me re bêje ino çima wilo bi te re çêbû yanî tu mutefewq bû ji nifkê de tu seqitî çawa bi te re çêbû? Ew çêbû ji ber ku teqrîr hate hildan û piştî teqrîrê tehtîm wek talib ir çêdibe tehtîm wek mir çêbû yanî te tesîr gelkî yê pişt re jî kirin yanî heta ez diçim diqedimandim seh min diqedimand bes ew cireta ku kamil cem heba nîn bû. Belê aya. Belê mamoste Ayid ev sê sal ev fewda çêbûye. Heya kengî yanî we çi ti çare jêr danenîn we ti çîk jêr nedîtiye? Mamoste yani niha hevalê me dane xwe kirin ji xwe di serî de te kes ji me bi ve bi vî rengê ezmûna bi vî rengê ezmûna neraziye bi rastî ji kê ji ber ku ji ezmûnên kesên hene dixwînin kesên hene kedê dikin kesên hene diebin ti encama zêde nagirin ew pilê zêde nagirin bi rastî ji ber ku tevdihevbûn çêdibû bi rastî weke me niha şagirta me gotî ji alîkê vê jî kesê ku nexwendin kesin xwestin bigihêne wana kê pelê hazir bersivê hazir hinekî nokaviyê din di wê ezmûnê me de çêdibin bi rastî ev na jî kê cihê cihê xemgîniyê ye niha hêdî hêdî em weke Rêveberiya Xweseriya Demokratîk weke destê ew rêbazê ku em dixwazin bixine berdêla vê perwerda rejîmê ya Be'es em dixwazin hêdî hêdî wê nekê rakin. Ji ber ku niha berî çendekî got niha gelek biryarên baş me di kongreyê xwe de me hatine elankirin bi rastî û niha hêdî hêdî jî kê digihê ragihandinê jî yek yek ji wana kê niha mamosta em dixwazin li ber pergalê ticaretê em bigirin. Ji ber ku gelek navendê ê ku perwerdê didine bekalorya û yên ha ê dewrata bûne bi rengê ticaretê yanî bazirganî çê dibêm kir. Em dixwazin ha divê yek gavaya kemîn ku me niha avêtiye ew peymangeh em ê hemiya bigirin. Peymangehê perwerda ê dewrata dine zaroka em ê bigirin yek jî yên hew bekalorya dibistanê ku perwerda dewrata din em ê wa jî bigirin. Ji ber ku çimkî ji ber ku niha gelek zarokê zengîne karin herin. Pir tekalîfê giran tê xwestin. Ema zarokê yê ku feqîr bin nikarin rastî. Ew bar nikarin rejnê de. Nikarin 100,000 bidin heya ku karibin bekalorya xilas kin. Bekalorya xilas jî kirin jî kê divê herna herna ew branşekî baş. Ew her ne zanê her ne mînakê bêjin bijîşkê bixwînin ew endezyariyê bixwînin. Ê dema ku vî rengî ye bi rastî birinkî birinkî bê exlaq perwerdek bê exlaq perwerdek bê rengê rengê civaka me ti diçê ku derê mînakê bêjin bîrkarî bekalorya li cîna 15,000 e li cîna 12,000 e li cîna 13,000 e ê bi rastî jî kê ka ev zaroka nakê jî ya ku diçê û tê çiqasî jî kê mesrufa wê jî xerc dibe pir giran e ser malbatê me weke hûn dizanin ev keta sala 50 de ku şoreşa rojava li dara rewşa aborî jî miletê me jî bi xwe jî kê ne gelekî serkeftiye ji ber vê nakê em dixwazin her tiştê me di dibistana de bê. Belê mamoste dewra tekmîlî jî ana heye û haziriye xwe kirine ji bo fewda dîsa çênebe ji bo tiştên qedexe çênebin di vê dewrê de. Mamoste ji xwe haziriyê me berî niha jî hebûn weke hem de ji wer diyar kir. Bi rastî berî ezmûn dest pê bikin bi mehekê 20 roja me haziriya xwe kir. Ji ber me yê refê niha me şopandin û du were piştî wê nakê de bekalorya me şopand. Ji xwe komîteyê me hazir bûn yanî di her bajar de tescîla wan nakê navendê me vekirî bûn parastina wan nagir hem gotî yekîtiya me mamosta şopand. Lê bes em nikarin em nikarin li ber ew derfetê me zêde nînin ku em li ber neqilê li ber ew tiştê nebaş em bigirin bi rastî ew derfetê me nînin ji ber ku çavdêriya me di wê dibistanê de nîne. Bi rastî hinekî ew derfet hinekî zeyîf e weke niha mamosta de diyar kirin. Lê bes em karin tişkî bikarin hinekî rewşa ewlekarî em karin şagirtê xwe re pêk bînin hinekî em karin moralê şagirtê xwe em bilind bikin hinekî em karin moralê bav û dayikê zarokê xwe em bilind bikin bi rastî Ev nake yanî ev bêhtirî xwe em vê dibîn pêwîst kir. Ema hêdî hêdî ew pergala perwerdeya netewa demokratîk bi rastî em ê daxine li ser erdê û dibistanê xwe de sala werê weke hûn dizanin heya refê sisî ye. Yanî wê giştî zimanê kurdî bê. Hingayê hêdî hêdî em bikaribin ku hişmendiya zarokê xwe azad bikin li gor netewa demokratîk li gor civakeke azad em karibin ava bikin. Belê mamoste saxlem ku gelek mamoste dihatin hedidandin jî qîbelî şagirtê ku netiştin ku bineqilînin. Ev hale îsal derbas bû yan na? Belê rast e. Ji xwe yanî gelek mamoste din dirê dibistana de ev ne îsal tenê sala berê sala dîtir jî ber tehdîda derbas bûn. Ji ber wê mamoste hinekî zehmetî dikişandin. Yanî ez dixwazim vê bibêjim ji bo civaka mamosta ji bo parastina mamosta giring e yanî hurmeta wî û rêzdariya wî na yanî mafekî wî nava civakê jî debe nava deseyê jî debe. Ev tişt bi rastî hişt ku gelek şagir jî te'de li wan bên. Yanî demê ku mamoste diket bin tehdîdê de yanî bi rastî mafê şagir jî winda dibû. Ji bo wê ew şagirtê ê xwende û nexwende dibûn wek hev û di cîna de şagirtê ê nexwende bêtir tanî ji wek di pilê xwe wê xwe bêtir bi ser diket. Ji ber ku di hundirê fewda de ew ê nexwende bêtir riyê xwe dîtin. Ji bo wê em bi hêvîn in ku dema bê mamoste mafî wî bê parastin ji hemû hêla de û heta dawî li ser wê bê sekinandin. Ya dua ez dixwazim vê bêjim yanî civaka me wê vî jî girêdayî rewşa civaka û malbatê ê ku zarok şagirt ji xwe tehdîd hêdî yanî wek dibêje bi rengekî zindî yan jî ne zindî yanî mubaşer û xêr mubaşer hebû. Ew jî civaka me malbatê ê zarokan dihatin ê ku kesin wan di cîna de hebûn yanî cê xwe digirtin yanî xwe pê serbilind dikirin. Ew bi rastî ew hişmendiya hanê cîkî ne cê xwe de yî. Ji ber wê em dixwazin civak berî her tiştî perwerde bibe, têgihiştî bibe, dan û stendin bi malbatê ê şagirtan çê bibe, hêdî hêdî em karibin yanî mafê mamostayê ji diriya wê re biparêzin. Aya me carek dorin cem te dema gote di refa xwe de bû qerbalix çêd bû dacce çêd bû ev tiştê hanê bandorayê hebû ser terkîza te? Belê bandora gelkî pir bû ji ber ku tade gelkî li mero tê gava mero datîne xaseten mawadên ilmî hene em tilabê ilmî ne mawad wek ku fîzya riyadiyat giş mesail in gava mero dihilîne terkîzik kamil ji mero re divê ku mero bihilîne dacce hebû gelekî hebû heta digiha dereca ku talib ji cihê xwe radibû dihat tade li me dikir tade mero dinişt û sual xesb ji me distan yê muraqib dey nedikir yanî ti no teşdîda zêde yanî em hêvîdar in ku salê bê ku teşdîdik hebe ku nehêle talib no her talib gorî xwendina xwe elemeta xwe bêne yanî gelek tade di vê nahiyê gelkî me hat. Gorî me ji te fêm kir. Mamoste nikarîbû kontrola rifê kiriba. Na nikarîbû kontrola rifê bike ji ber ku tulab jî heta giha û tehdîd dan esa dan muraqibîna di hundirê qaîdê yanî got derkevê em ê em ê têkevin riya te dê çima te nahêlin bineqilînin. Yê muraqib tirs pêr çêbû newêrîbû dihişt bineqilînin fewda gelek çêbû tesîra mezin li me. Mamoste Ayid me ji te fêm kir ku asta perwerdeyê di kantona Cezîrê de hîn negiyayê ew asta bilind ku em karibin kontrolê bikin ser van dibistana. Gelo sedem çi ye û di demê bê de em ê karibin vê pirsgirêkê çareser bikin? Yê mamosta di yanî rewşa perwerdeyê jî kê bi rewşa ewlekariya girêdayî ye. Yanî niha di Hindurê Sûrî de em hemû dizanin gelek bajar nikarîbûn şagirt nikarîbûn herine ser ezmûnê xwe biqedînin. Yanî pir bajarê me di Hindurê Sûrî de nikarîbûn. Ema di Rojava de bi rastî rewş ne vî rengî bû. Rast e kêmasî hebû di aliyê çavdêriya di ezmûna de, di alîna de, dibistana de weke me daxwe kirin ne bi rêbazna baş derbas dibû. Yanî weke niha şagirta me got rast e em kir belkî mamosta alîkê ve newîrî bû ji alîkê ve jî mamosta dixwest ku bidê hinek şagirtê ku derdorê xwe ji carna pelin ji hazir pirsê bersivê hazir ji xwar diçûne banî kirin çûne şagirta re ev nakê çêd bû mamosta. Lê bes yê me weke Rêveberiya Xweseriya Demokratîk me xwest yanî tiştê ku ji bikeve ser milê me de em bikin ji ber ku ji alîkê ve hê rejîm jî yanî ji ber ku hakim û ser dibistana ew mamostayê xwe eyar kiribûn lê her mamostayê dibim her mamostayê xwe eyar kiribûn ser dibistana em kir dema ku em derbas bûn em kaxezê xwe derbas bûn yanî me bi desteya perwerdê me ji wara ji her mamostayê xwe re Me kaxetê wanakê hazir kiribûn, xutma xweseriyê bû, li ser bû. Carna pirsgirê derdiketin dema ku ew mamosteyê me çûn dibistanekê, li wê demê derî nedixwestin ku derbas bibin. Digot bi me re heye ruxsat bi me re nîye, bi me re heye ku hûn derbas nebin. Carna carna ribe saet guftûgo neqebawe derdiket. Heya ku mamosteyê me ew mamosteyê me ku çavdêrî dikirin dixwestin derbas bibin weke mendûba, Bibîn ka rewş çawa ye, bi rastî astengayî dikişandin yanî. Yanî heta di vir de jî me dikişand. Li bes ez karim bêjim yanî mamosta Saxlam jî hakê yanî bej got yanî ew ew rewşa ewlekarî ya ku di hundirê Qamişlo de bi rastî em hakim bûn bi alkariya asayîşê me û hêza cewherî ku me nehişt ti pirsgirê derkevin. Yanî mîna sala çûnê pir çavdêrê mamostayê çavdêr li wa xistin, pir birîndar kirin, em hemû zanin. Di îsal de ti halek wilo çênebû. Ji ber ku me pir em hakim bûn ser dibistana, pir asayîşê me di herekê de bûn. Ema em bêwela 100% serkeftî bû? Na. Li bes em karin bêjin baş bû. Li gor sala çûnî. Ema salê werê em bi hêvî ne ku ev biryarê me yî yê ku desteya perwerdê na îro piştî ku kongrê me di hefteya derbas bû hêdî hêdî em ê bixwazin ev ew qanûnê me dekevin meriyetê bikir, dekevin pratîkê de bikir. Di destpêka salê de ji xwe ne em hazir dikin ku ew sîstem em daxin. Sîstema ku em dixwazin ya Xweseriya Demokratîk li gor civaka me ya exlaqî, civaka me ya demokrat ku em karibin hişmendiya zarokê xwe bi rengekî baş Em karibin perwerde bikin, em karibin hişmendiya zarokê xwe azad bikin, em karibin ew qirêja ku dewleta Be'es ku daxiste daxist nav civakê deriya perwerdeyê re ji xwe daxist, bi rastî hişmendiya zarokê me jî kê tê de bir. Heta civak bi xwe jî kê yanî tev du hev kir. Yanî ez ez dikarim mînakê bêjim dema ku derbas dibûy devê dibistanekê, Pir kes diraviyan pêşiya me ya dihatin dixwestin ji me re diyar bikin, nedigotin ji me re ka bibînin li banî rewş çi heye çi nîne, hinekî ka aramiya zarokê me çawa ye, digot hûn dikaribin pelka derbas kirin ji zarokê me re. Zarokê me di filan qaîde ne, di filan refê de ne, navê nake ev nakê ne, weke pelka dixistina destê me de, bi rastî jî kê yanî tiştekî ne baş e, ev ne li gorî perwerda civaka me ye. Weke em Kurd bi rastî ev tişkî xemgîniyê ye, heya gihaya malbatê me jî bi rastî. Em dixwazin wê perwerda Be'es em hêdî dihilînin, em çûnayê nake de em karibin perwerda netewa demokratîk em karibin cihê nake bigirî. Em ê herin cem mamoste Saxlam Fatimê. Weke ku em dizanin wek wê parastin li ber deriyê hemû dibistana heye. Ew hêzên parastinê ew tilabê han tifetişînin dema ku berî derbas bin dibistana. Em nas dikin ku gelek tilab bi xwe re musaxerat, telefon, gelek wek bêje wesailê tewasilê bi xwe re derbas dikin. Derbarî vê yekê we çi kir? Belê yanî ev yanî gava ku mero davêje ji xwe berî ezmûna mero davêje destpêkê di me dibistana de ji gelek mamosteyê xwe re ji rêvebirê dibistana re ew kesê ê ku têkiliyê wan bi şagirta re henin heta cîna di me di yanî wek bi civînê malbata jî me çêkir belkî ne hinkê yanî ne heta astekê bû yanî hinekî kêmasî dûr jî te bû lê bi giştî yanî hat hişyarkirin ji bo wê meselê. Ji bo derbaskirina şagirt û dindirê dibistanê de yanî demê berî derbas dibe ji bo ku ezmûna xwe pêşkêş bike. Hêzên ewlekariyê henin. Ji xwe ji dibistan henin ê dewletê jî henin û dibistan piraniyê ê ku nava taxê me de bêtir hêzê asayîşê jî û hêzê yanî beşê ê parastina cewherî jî hebûn yan jî civakî ew jî hebûn wek alîkar yanî bi wan re dadketin. Rastî awana hinekî yanî ji bo derbaskirinê ji xwe wek zagonsaz yanî demê şagird derbasî dibistanê dibe ji yanî ne ji mafê ne ji mafê ew hêzên ewlekarî ku wana wek bê teftîş bike ev yanî ji bo mafê şagirt jî bê parastin. Tenê şagirt demê derbasî refê dibe dor de mamoste heye mamoste dor dikare yanî wek dibêje bi rengekî wilo nerm kare lê binare yanî bes negê ku wî aciz bike yanî sînorna derbas neke yanî di hundirê exlaqê xwe nî perwerdê dibimîn. Demê ku derbas dibe û şagirt ezmûna xwe pêşkêş dike dûr de yanî ji mafê mamosteyê wextê şagirt hinekî liva wî zêde dibe ewa wî zêde dibe yanî hereke û tevgera wî zêde dibe wek bê fewdê çê dike di hundirê refê de dûr dikare kontrol bike. Lê ne ji mafê mamosteyê jî ku yanî şagirt xwe bi xwe dinivîsîne yan jî ewa wî tune tevgera wî tune ku wî kontrol bike. Belê aya pirsên ya bersivên pirsa yan jî jêr dibê esîlê mehlûl derbas bûn refa we yan na? Belê derbas bûn bes bi ji eşxasna muheded dir derbas bûn taban yê ême min ji refê nîzam bûn ekterşî medresa eno dibistana me nîzam tê de bû ji refê wan bûn ji yê wa bûn yê ji aliyê wa bûn ji war derbas dibûn. Belê wextê ku ev pirs bersiv şaş bûn te ji war digot yan na? Belê bersivên pir û pir derba mezin di vir talib xwar sual derbas dibûn sêr bê sual kiş xelet dihat. Yanî xeletik pir mezin bû çi qeys me gotin ino va xelet e ez kesî biya me nekir ê me me wek wê nedanî me wek xwe danî bes fewda di qaê çêbû tedel me jî hat ji ber ku talib gava dibîne du cewab li pêşiya wî ne şaş dibe nizane bi kî îxtiyar bike talib dî bî me ino dibê îstaz hilandiye mamostak hilandiye nefsa wê fewran datîne bê ku binere bi cewab seh e ya xelet e. Belê mamoste Hayî demê werin cem te. Me nas kir ku li Amûdê ezmûn berê lê diqedimandin. Ji beriya sê sala hatiye Qamişlo. Sedem çi bû ew bû ku fewda çêdibû li wê derê. Gelek mamoste yan jî malbatê van tilaba pirs derbas dikirin ji tilabê xwe re li medrese. Em dibînin ku ev yek li Qamişlo jî dibe. Me fêm kir ino me tu fêde nekir ku me ezmûn ji Amûdê anîn Qamişlo. Dikare ji me re ya bide xuyanîkirin? Mamoste sedema ku şagirt hema hînê Qamişlo ne ji bo sedema ino wela li ber neqilê bigire yanî ji ber ku rejîm bi xwe di wa bajara de nemabû. Niha îro wê ku di wana wa bajara birê ve dibê xweseriya demokratîk e. Îro di bin vê çarçovê de ye. Lê bes Qamişlo û Hesekê weke bajarê ku Rojava niha hinek rejîm bi xwe tê de heye. Ê rejîm dema ku dema ku di dixwaze ku cihê ezmûna cihê navendê ku ezmûn tê de bêne bêne kirin bajarê ku dibin hakimiya xwe dideynî. Yani yek jê niha di Hesekê de me nikarîbû em karibû weke Qamişlo em karibin bimeşînin. Ji ber ku ew dibistanê ku dibin hakimiya dewletê de ew cihê weke dibê murab'ê emnî ew cihê ku dibin sahabê nakê de bi rastî xwest ku navendê bekalorya bixê wir de û yê niha me nikarîbû heya ku em derbas ne wa wa taxa jî mîna taxa Xwêran taxa Neşwê aliyê yê dewletê me nikarî bi rastî ema di aliyê miftî de aliyê salihiyê de aliyê aliyê ku yê Kurd ku hakim tê de ne esayîşê me tê de hakim in. Xweseriya Demokratî de hakime bi rastî ew dibistan nebejirandin kir xwestin bi taxê xwe tenê bes. Me nikarîbû heta em çavdêriyê bikin. Ema Qamişlo rewş ne vî rengî bû. Ji ber ku Qamişlo di bin hakimiya me de ye. Me karîbû em çavdêriyê bikin. Dema ku em derbas dibûn me digot ewanakê ev hevalê me derbas dibûn mendûbê me yekîtiya mamosta digot em yê mendûbê yê Xweseriya Demokratîk in. Di carna pirsgirêk çêdibûn û me got pirsgirêkên cara derketin lê bes bi dawî bi serkeft derbas dibûn bê ku pirsgirêk derkevin. Em derbas dibûn, hevalên me derbas dibûn, çavdêriya wê dibistanê dikirin, rapora xwe jî ji wê dibistanê diraştinê de yanî çend şagirt di vê dibistanê de çend nediyar in, çend xiyab in yanî çend mamoste ne, çima mamoste kêm in bi rastî jî yanî pirsgirêka herî mezin hebû. Her dibistan de îsal mamostayê çavdêriyê nebûn. Di derbas dibû refê refeka 40 20 şagirtê de ya mamostekî tenê bû çavdêrî dikir. Yani me ev nake me gihand wana jî me gihand terbiya dewletê me ji wan got jî ke got mamoste nîne. Mamosta çavdêriyê nake. Yani ez karim vê bêjim mamosta. Belê mamoste me wego me nas kir ku şagirtê Dêrikê ya Amûdê Tirbespiye giş dihatin Qamişlo diqedimanin fehs. We tiştek ji war em nat yanî ev tişt bû wek pirsgirêk li pêşiya wek astengiyên û ji Dêrikê ya ji Amûdê bên heya Qamişlo we tiştek ji war em nat siyare tiştê muaselat got bên vir. Erê mamosta me destpêka vê hevpeyvînê de me got yanî ji ber ku dest em û desteya desteya perwerdê û desteya veguhestinê ya neqil bi rastî û ya hundir û civînê me yê destpêkê de ji xwe me bi hev re me civîn de me bi hev re meşandin em kar hinek biryar e ji xwe ya neqil karê wê nakê çi bû karê nakê me katibê neqil li her bajarî li Dêrikê li Tirbespiyê li Serêkaniyê li her bajarê me bi rastî vekirin û li gor jimara jimara şagirta ji me re fokus eyar kirin û anîn yekî hevalê me yê mudiriyetê yê ku nav dinîsandin yê ku bi karê intîbatbûnê dirabûn wanakê dijmartin bi ware dihatin heya ser ser navendê wa jî kê ew dibistanê ku ezmûn tê qedimandin ew tayînê devê dibistanê li wir diman heya ku bi dawî dikirin tewqîta wê nakê saet me kacimêra nakê jî me diyar kiribû û di vê saetê de hûn ê derkevin ji bajêr. Bo birinkekî qafil derbas dibû ya dêrkê li halê xwe bû ya girkêlekê li halê xwe bû ya tirespiyê li halê xwe bû heya tirkoçer. Belê. Em herin cem mamoste Saxlem. Gelo çawa wek hevî dixist navbera ev bi perwerdeyê ku li peymangehê dikevin û dewamê dibistana? Bi rastî rewşa peymangeha yan jî branşê ku tê tên xwendin yanî ev nêzîkî sê sal çar sal ji xwe berî şoreşa Rojava jî peymangeh hebûn. Yani peymangeh yanî nava çi civakê de ve rewşek yanî xwezayî be gor modêla dinyayê û modernîta ku dinya pêş dikeve. Lê ev peymangeh wek mamosta Alî destpêkê digot bûyî rengekî bazirganî yanî dema îro de. Em çawa rê li pêşiya vê bigirin yanî bi rastî peymangeh yan jî em bibêjin navbera wê karekî hevbeş ji bo di karê wê serkeftî de çawa derbas be û dibistan. Yanî ji ber ku valabûnek heye îro ro bi rastî di hundirê dibistana de peymangeh bi rengê bazirganiye ji milê perwerdeyê dike. Ji bo vê em ji xwe îro ro Yekîtiya Mamosta wê karê peymangehê jî diçopîne û çavdêriya wê jî dike. Demek nêzîk de ew ji bo sîstema wê a branşa wek dibêje buhayînê wê Serê wê wê bê ew kirin. Ji bo sîstema hundirê wê jî yanî heta çi çi ew ê wê exlaqekî perwerdî derbas ke fêrkirinê derbas be. Em dîs li vedigerin ji bo ku tu rola bazirganiyê qut bike di hundirê peymangeha de gerek bedîlê wê hebe. Bedîl çi ye? Em dibistanê xwe vegerînin wek dibistan yanî çawa rêvebiriya dibistanê, mamosteyê dibistanê, şagirtê dibistanê tev vegerin ku zanibe mafê wan û her tişt tê de cih dibe, wê gavê peymangeh hêdî hêdî qels dibe. Ji xwe wek anka mamoste got jî yanî belkî dema bê biryarin derheqê dibe standin ji bo ku em zû gavin yanî wek dibêje belkî Yanî hinekî zû em navêjin ji bo neke em nekevin kêmaniyê de yan jî kêmasî derbas bin. Em rola peymangehê çawa bişkînin? Bi civaka dibistanê em vegerîn civakek perwerdî, fêrkirinî. Ji bo wê em ê karibin rê li pêşiya bazirganiyê jî bigirin û mamoste jî wek me got em karibin di hundirê dibistana de bi cih bikin. Belê aya we mezar nas kir ku tu bi ser neket di vê dewrê de tu bi hêviyê ku dewra bê a tekmîlî ji a berê çêtir bi yan jî wê wek hev bi? Belê em hêvîdar in ku nû tejdîd hebe ji ber ku her talib gorî mistewa xwe bibe û zanîbe bê çi daniye ji ber ku fewda çêdibe tedel talibê jê hatî tê talibê ku nexwendî bi ser dikeve û yê xwendî nû Jê dire elemet gelek pir dirin ji dacê û hêvîdar in ku dace nû çê nebe tekmîlî ebeden wê çêtir be. Mêvanê me li stûdyo hûn karin gotina xwe yî dawî diriya Hêvî FM re bêjin. Kerem bik mamosta Eîd. Ez karim bêjim mamosta bi du hevoka pêşketina çi welatî tê diyarkirin pêşketina perwerdî. Ji ber çimkî perwerde dema ku perwerde qels bê bi rastî civak bi xwe jî qels dibê. Civak bi xwe jî kê ew nêzîkî civak bûna xwe nabê. Dema ku perwerde serkeftî bê civak jî kê serkeftî ye û serkeftin ji radyoya Hêvî re û spas. Belê ez dixwazim vê bibêjim yanî ji bo pêşerojek serkeftî ku em ji bo nifşê xwe ji xwe Dawî em vedigerin yanî civaka me ku dema pêş ê ku li ser bisekine zarokê me nin. Yanî ev zarok demê ku mafî wî di hundirê dibistanê de di civakê de parasî be ji xwe hêdî hêdî kesayetek rast û durist jê derkeve. Ji bo wê ez dixwazim vê bibêjim yanî mamostakî durist, saxlem, têgihiştî ji hemî hêlên perwerdeyê ji fêrkirinê exlaqî, civakî. Ew mamoste wextê serkeftî be û rêvebiriya dibistana jî serkeftî be û desteyê wê jî serkeftî be, ji xwe pêşerojek xweş û durist li pêşiya civakê serast be û em spasiya dengê hêvî dikin. Em hêvîdar in ku salê bê nû bê ku nîzam ku bira bitebiqe, nîzam ser ke tilab û medaris bi şekil am bitebiqe û vegere ev zahîra ku esîlê mehlûl û ecûbê mehlûl û eva musegerata bê lixandin wê çêtir be ji aliyê talib û ez spas spasiyê xwe dişînim ji Hêvî Efê. Belê guhdarê hêja em gihan dawiya saeta xwe yî yekem ji bernameya Spêdeya Hêvî FM.